Vaye dîsa bû êvar û ez ê dîsa xwe bispêrme reşahiya şeva te. Di xeweke kûr û dirêj de dîsa ez ê bibim mêvanê xeyalên te yên êsîr. Em ê bi hev di re di hembêza te de gilî û gazindên xwe bikin. Û em ê dîsa li zaroktiya ji min hatibû standin bigerin. Ez ê bawirên xwe yên hêşîn di nav keskahiya çavên te de xwe li keziyên te yên westiyayî bipêçim. Di niha hevbêna binifşan de û ez ê dîsa werim xapandin mîna zarokekî. Û ez dizanim û ez dizanim ev şeveqa bêbext dê bi sehera sibehê re min ji hembêza te derxe û ber bi jiyanek penaber bibe.